Rewşa ku tê jiyankirin de pêşeroja Sûriye berê ku dê diçî? Yanî bi vê şêwazê here rewşa Sûriyê ber ve xetmandinê de re dixetime. Çareserî tê de çênabe. Her tu sefaretê xwe jî vekê, her tu wezîrê xwe jî bişînê, tu wezîrê jî pêşwazî bikê, va wezîrê ku ku bi sedan, bi hezaran xelk îdam kirine, bi şûr kuştine vana, van însana. Binpêkirin kirine. Bi sedan jin hatine kuştin bi destê van hîro jî bûne wezîre. Tê bi van re çi çi rewşke Sûriyeke çi pêş de here? Sûrî bi vana pêş de nare bi rastî. Rewşa Sûriyeyê niha ketiye xetmandinek pir mezin. Ev kesê ku tên serdana Şamê jî dikin tenê dixwazin ka li fehm bikin çi li vê derê heye, çi diqewime, wê çawa pêş keve. Çi di Sûriyê de maye, çi di Sûriyê de maye? Çi di Sûriyê de me? Av av tune, kerebe kerebe tune, aborî aboriyek zeîf e ketiye miriye. Parastin ne ne teyare pêhiştin, ne sarûx pêhiştin, ne mustewdaatê sarûxa ku xwe biparêzê pêhiştin. Bile siyadet weke dibê siyadeta dewletê têk çûye. Wê çi pêşerojê çêbibe? Pêşeroj bi vê şêwazê ne rûnayî ye, tarî ye. Bi hatina van, bi çûndina van, serdana van her tişt lê tenê gereke di vir de mezelên Komkara Erebî biciviya, bi lez lez biciviya. Komîte çêbikirana. Komîte ji Cama Erebî, Komkara Erebî derketiba pêş. Cema Erebî gereke mudaxele vê rewşê bikira. Mecal nedaba Tirkiyê ku Tirkiye were seyah neyah ji xwe re şer bike û xelkê bikuje. Tirkiye bi vê şêwazê Sûriyê perçe dike.